Roj bi roj li seranserî herêmên Bakurê Kurdistanê, operasyonên girtinê yên ku hêzên ewlekariya Tirkiyê der mafê siyasetmedarên Kurd û parlamenteran de pêktînin zêde dibin. Li parêzgeha Amedê ji beriya hefteyekê ve û taniha hikûmeta Tirkiyê kampaniya girtinê der mafê kesayetiyên siyasî yên Kurd de bi taybetî jî yên girêdayî Partiya Demokratîk a Gelan HDP de didomîne. Bi tewanên piştgiriya terorê û propaganda ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK re. Di Şevaborî de hêzên ewlekariya Tirkiyê girtin sermala hevserokê hevveşî HDP Salahedîn Demirtaşê. Û ew ji hindirmala wî binçavkirin û piştî lêkolînan ew veguhestin dadgehê. Li gel Demirtaş li Enqara jî ewlekariya Tirkiyê hevseroka HDP Figan Yoksekdag û 11 endamên din yên HDP bi heman awayî bi tewanên girêdayî piştgiriya terorê binçavkirin. Her wisa piştî van pêşveçûnan, Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji aliyê xwe ve wekî bersivekê li ser vankiriya ran. Bi otomobîleke mayînkirî êrişek bir ser navendeke polîsan û ziyanên canî û madî mezin çêbûn. Li hember vankiriyarên tund û operasyonên qirkirina siyasî der mafê hêzên siyasiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê, taniha gelek aliyên navnetewî nerazîbûna xwe li ser van pêşveçûna nîşan kirine, çimkî ev gav bendên demokratiyê li Tirkiyê binpê dike. Her wisa hikûmeta Almanya ji aliyê xwe ve banga şîrovekirina girtina kesayetiyên siyasî yên Kurd li Bakur ji berpirsê pêwendiyên Tirkiyê kir. Û bi tindî girtina hevserokê HDP Salahedîn Demirtaş şermezar kir. Hêjaya gotinê ye li Bakurê Kurdistanê roj bi roj rewş alûztir dibe, bi taybetî jî piştî operasyonên girtinê yên dawî der mafê siyasetmedarên Kurd û parlamenteran de. Û têzanî ji beriya hefteyekê ve Bakurê Kurdistanê de asteke dijwar de derbas dibe. Piştî banga li darxistina xwepêşandanan ji aliyê hinçalekvan û partiyên Kurd ve li Bakur û têpêşbînkirin li ser vankiriyaran bersivên tûj li dijî hikûmeta Tirkiyê çêbibin.